Kulîlkên Kurdistanê Sakîne, Leyla û Fîdan. Gelek caran em ji bîr dikin ji xwe pirs bikin. Gelo ez kî me, ji kê derê hatime, li ku me û çi me. Berî her tiştî ji bona em bikaribin bibin xwediyê wateya jiyan, armanc û xeyalên ku em dijîn her wiha bersiva van pirsan rast bidin. Mirovê azad pirsa jin kî yê kir? Me gelekan zêde wate neda vê pirsê û bi dirêjahiya salan re hat ji bîr kirin. Lê piştre me fêm kir ku ev pirs di salên heşteyî de hatiye kirin û bersiva wê jî jinekê daye. Jina ku di rastiya şoreş û wîcdanî de biryara ehlaqê heqîqetê daye, xwe pir zelal û vekirî di bersiva vê pirsê de pênase kiriye. Her kesayetek di xwe avakirinê de hinek bingehan esas digire. Hinek kesên bêwate jî li ber bayê felekê dihêjin û difirin, ne diyare dêl ku dakevin. An jî heta dakevin dê çi xas xwe bimînin, ew jî ne diyare. Ji xwe di jiyan û serpêhatiya mirovahiyê de serdem, roj û keliyên avabûnê hene. Ew dem di jiyana civak û mirovan de dibin dem, roj û keliyên guhartinên mezin ku mirov dikare jê re bibêje keliyên qeder guhartinê. Ango, teqînin, guhartin û avabûna hêviyên mezin. Ji xwe jiyan tiştek wisa ye. Ger mirov nexwedî hêviya jiyanekî baştir û xweşiktir sibe rojê be, nikare êş û janên îro, zilm û zehmetiyên îro derbas û tehemûl bike. Lewra hêvî, xwarina bingehîn a giyana tekoşerên azadiyê ye. Ji ber vê mirovê azad got, hêvî ji serkeftinê birûmettir e. Em hemû mirov xwedî hîn meraqên hevparin ku dixwazin xwe bigihînin sira wê. Ew jî keliyên avabûnên mezin. Keliyên avabûna hebûnên ku wateyê didin jiyana me ne. Ev meraqên me hin jê wiha ne: çêbûna gerdûnê, pêv ve girêdayê çêbûn û hebûna cîhanê, roj, hîv û hemû gerestêrkên asîmanî. Dîsa mirov bi xwe gerdûnekî piçûk a, ê ku di gelek waran de divê hîn were keşîfkirin. Hêstên wek evîn, hez, bawerî, xweşikî, başî, azadî û her wekî din. Ji bo me zindiyên xwedî temenekî bi sînor, cihê meraqên mezin in. Di dîroka tevgera azadiyê de rêhevalên me yên şehîd da ku tevger û azadiya gelê Kurd carekî din vegere ser van axan, canê xwe bêdûdilî feda kirin û bûn pêşengên jiyanê. Heger ew hevalên şehîd bi wê fedakariyê nêzîkê deman nebûyana, tê têkoşîna gelê Kurd jî negîştibûna wê astê ku bibin xwedî jiyanekî mayîndê û buate. Kîjan pêv dikare tiştên ku em dibihîzin û dibînin ragihîne. Rastiya şer tenê ji hêla kesên ku lê mêze dikin, dizanin û yên ku sax mane dibin dengê meseleyê. Destkeftiya herî bi hêz a tevgera azadiyê hilweşîna agahdariya dorpêç kiriye. Pêşketinên berfirehtir û agahiyên bûyerên li Kurdistanê derfetek ava kir, perdeya propagandaya diş Kurd hilweşand, ji bo çêkirina wêneyekî derewîn û neyînîn bê serê rast kirin, hêzên ji bo rastkirina neheqiya dîrokî şer dikin, hêzên heq û heqîqetê ne. Bêguman vê yekê mekanîzmeyên ji nû ve fikrandina hemû pergalên civakî destnîşan kir. Di lêkolînên zanistî, hunerî û di çalakiyên rêxistinên giştî û siyasî de û her wekî din. Mirovê azad bi gotina cudahiya bingehîn a ku me ji hemû tevgerên din vedqetîne, ew jiyana xwe di ser îdeolojiyên ku ava kirine re dijîn, em jî bîrdoziya xwe li ser jiyana heyî ava dikin. Gotina rêbertî bi rastî felsefeya jiyana ya tevgera azadiyê bi zelalî danî holê. Di bingeha jiyana me de jî nirxên bingehîn ên ku şehîdan afirandine hene. Tevgera azadiyê partiya şehîdan e. Belkî jî bi qasî di dîroka tu tevgerî de nayê dîtin, di dîroka partiyê de di wateya bilindbûnê de em xwedî diyardeyekê şehîdan in. Îro yên ku rêya me ronî dikin û nirxên afirandine, dihêlin ku em xwe bikin xelek li dora têkoşîna xwe. Rastfêmkirina diyardeya şehîd, bi hişmendiya kur a vê rastiyê, bi qasî rastnirxandina rabûrdeyê, tê wateya li ser bingehên saxlem ên pêkanîna avakirina dehatûyê jî. Mirov bikaribe wateya vê rastiyê bi hemû aliyên wê fêm bike, tê wê wateyê ku
Pêşketina têkoşîna me ya jiyana azad a ku îro girseyî bûye, ji mirov baştir têdigihîje. Bi vekirina pêşiya rizgarbûna civakî, avakirina şexsiyeteke şoreşger a bi her aliyên xwe têda nebûn pêkan e û dîtina seknekî bi rûmet e. Fêmkirina şehîdan, gihîştina armancên wan û li gor armancên wan dayînê têkoşînê rêya serfiraziyê bi hemû aliyan ronî dike. Îro, dema em dirêya ku di encama fedakariyên mezin, ên şehîdên me de vebûyê de dimeşin, layıqê wan bûn û li gor felsefeya jiyanê ya ku wan ava kirine, xwe têv lêkirin, deyne stûyê. Belê, hevreyên me Sakîne, Leyla û Fîdan tola me ya ji bo wan, soza bi destxistina azadiyê ye. Weke koka kulîlkên herî xweşik, yên di zinarên hişk de şîn dibin. Weke bagerekê hişk, ku ji deştê ber bi çiyayên bilind ve hir diberize. Bi awayê resen, weke bedewiya we. Hûn weke xwezaya welatê me xweşik bûn. Hûn jî dizanin, yên dişibin welatê xwe xweşikin. Ji lewra, hûn bi hêstên xwe yên zelal bûn nîgar di tevna mejiyê me de. Evîndarên weke we, di her şevê de xwediyê soza xwe ne. Ji lewre, di himbêza asîman de, bi hevaltiya xwe ya bi stêrkan re, hûn bûn sozdarên welat û azadiyê. Ji lewre, pêkan bû em çavên we fêrî hêviyê bibin, ji dilê we bi aram, hezkirin û tolhildanê bixwînin. Di çavên her jinekî azad de, peyvên ku nayên şîrovekirin, tenê tên hîskirin û fêmkirin, tim hezkirina mirovan di dilê xwe de vedhewandin. Ew çavên xwe bi fikr û remanên mirovê azad ji hemû qirêjiyan diparêze, her tim xwe pîr û pak dike. Bila herkes bi çavên jinên azad li cîhan, jiyan û mirovan mêze bike. Wê demê peyv dê xwe bi wateyan bixemlîne. Wê demê dê her tişt cihê xwe bigire.